Ev eqde ji 95 heta 2017 parê wê li serek min yê dayl li zîraa zawîte û heta piştî hingê jî ez yê çûm da parê dî jî bidem gote min muwazzaf li wê rê nîne heke dawî parey jî demê li serek heta yê 21 û 22 roja paştir telefonê tê ku dikirin gotî eqid yê te rawestandîne baş e li vê rê erê eqid bêy xudan ê te rawestandin. Ma nebîtin tu gazî xudanî bikey bêjî me eqda te rawestand ma nevêtin tu li televizyona belave bikey li cerîda belave bikey ev e hemî bêy ilmê me yê kirî. Tarî em yê dayne mehkemê. Ev e ez ê dîf mehkema xwe çûm çunkî çi ser me nîne. Hikmekê danaye ser min çi xwedê qebîl naketin ebeden. Ebed evet çi qanûna da çênebûye. Hîn hemî berê xwe bidinê ka çi li nav van reza heye. Yê dibêjte min çolke, niza çi çolke, ne min kabînek danaye nav. Ne min avahiyek ava kiriye, ne min şefera wa zivrandiye hatiye dê erdekî çêkin min şefera wa zivrandiye. Ebeden dibêjte min te tecawize kirî ser milkê dewletê. Ka min tecawiz kiriye an we tecawiz kiriye we el ser çi heq dayî me mehkemê. Ez pêriyê çûy me def û weberhênanê jî min mumethilê wa jî dîtî gote min me şinî tu dîtî. Ê min gotê aferîn madem te şinî ez dîtim pa te çawa ez dayî me mehkemê. Mehkemê biryariya ser min de 3 milyon li dîf miaşit xwe yê hesab kirin biryarê we jî sizayê wana. Ez tu nîv salê tu 3 milyona nadeye min. Ez mamosta me ez ê te fêr dikem tu dê wisa padaştê min deye min.